28 hezarê bî cardin vegere Şengal. 200 Bêdeng sibehê biryar ew e 28 hezarê bî cardin vegere Şengal. Xwedê min gelekî dilxweşîn û me di vî alem demî alemî bibû alem vegeriya. Daxwaziya me Şingal ava bikin alem bijî vir yê cîwarê dixwe av teqrîben 10 sala wî temam bû min li vir her xîve tên me di vî alem vegeriya cîwarê dixwe wela demek ji alemî re bibî aleme bê cîwar e. Xwedê harîkar e em girtî vê harîkariyê wê harîkariyê kin bes bi rastî ev harîkariya ji me re dikin piçek e bi rastî têra tiştekî nake em girtî vê em ê çin her xîvê xwe li wê derê vekin û kevne xîvê di xwe de. Xwedê daxwaziya me me li vî alem hemû vegeriyaba cemaet hemû vegeriyaba û misaada me kiribana dema me kiribana tiştek bo me çêkiribana yan hinek pere jî dabana me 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 tiştek bo xwe çêkiriba xurfek di do me ketibana me girtî vê Ev 10 sal e min li vêrê na. Xwedê wez'ê me ji bîj me te bi rastî wez'ê me li vêrê li vêrê jî baş e li wê derê jî min girtî bê pa wez'ê wir jî ka vegeriyabane min girtî bê baş bû ka hemû vegeriyabane. Bira em ê em ê diçe malê ev sê sal em li hêviya min de mîne. Bica me dihawilan bes bê em biçine mal. Ha. Em mala wan Kurdistan hemû ava. Bo me texsîr nekir hemû tiştî bo me texsîr nekir rastiya Xwedê. Em ê em ê çin bes belkî malê xwe çêkin tiştek bo me bivêt bo xwe çêkin. Em li vî erdî mesela aciz û hala nefsî el gelek li ba me çêbû. Vêca em ê çina mal gund belkî mala xwe çekê çêkin ser û berkin tiştek pêve nîne. Ne şebeke ne deriya Tiştek vî ne hewş e, hemû wî li erdê rast e. Em ê çin belkî em malê xwe bikemilîn û û mala Kurdistan gelekî av. Taban Wezareta Koç û Koçberan digel harîkarî li gel rêxirawa IOM ku rê xweş dikin bo xelkê bizivirine cih û warên xwe. Ew jî hejmara 100 xêzana îro sibahî dizivirine Şingarê ku endamên xêzana 496 kes in. Îro 72 xêzan dê zivirin û baqiya mayî jî sibahî dê zivirin. Bêguman ev e bi harîkarî li gel IOM ku niha kujmekê parey heta bigehine wê rê bi wan serif dikin. Wextê digehine Şingarê jî kujmekê dît denê. Em jî ke Wezareta Koç û Koçberan kîtabê wan me hazir kirîne, me înayne wextê zivirina Şingarê dê seredana mekteba me ya Şingarê kin ya Koç û Koçberan û û muameleyê xwe kamil ken û wê re jî dê kujmekê parê wekû harîkarî û hindek kerestên nav malê wekû harîkariya destpêka jiyana wan dê deynê.